Endamê Komîteya Asayîş û Bergiriyê li Parlamento Iraqê Berêz Omer Koçer mêvanê me ye. Berêz Koçer roj baş. Iraq bêyî Amerîka dikare ku asayîşa xwe biparêze dê çi lê hê tê bêyî Amerîka? Bele hemî wextê tewe xweşî û başî bin kak Dildar û ya hemî bînerêt Rûdaw. Iraq ya bûye sahek bû dewletêt dewrober û îqlîmî û cîhanî û ev rêkeftine li gel tehalifê piştî 2011 hatiye vekêşan hêzêt Amerîka 2014 careka dî vegeriya bû babetê DAIŞ. Li hemî welatê cîhanê diyar e ku wextê hêzêt ecnebî xwe vekêşin bîte cihê keyfê û serbexwiyê û Iraq tenê têne bîtin. Bîte cihê dilrawkiyê û metirsiyê û qelaqê û bo xelkekî. Bes nizanim yanî heta heke hêzêt Amerîka bimînin jî yanî di vê qonaxê de bi taybet. Hêzêt Amerîka li welatayê teyn û her nebû cihê hindê ku bêne parastin. Bo nimûne Qetar vê dîmayîkê yanî qaîdêt Amerîkiyê dilê. Berî nûke li Kurdistanê qaîdê Amerîkiyê lê û hêzêt Amerîkî û tehalûfa û dewlet ê dewletayê lê bes drona yanî çep serê Hewlêrê û kelgehêt neftê û yanî berdewam ev mewzûa teqrîben ji wê mijarê derketîş ku Hêzêt Amerîka mînin bo hîmayetê yanî. Wezayê Amerîka û alemê û cîhanê xirê berev guhorînê ye. Ji van yanî çi hêz hebîtin bi xwe Iraq xwe xwe işte nehatiye ser astê ku şêtin duristayê hîmayeta xwe biketin bes ela kulîn heta dewlet aram jî û mustaqir jî em ê dibînîn yanî tu şey Evan nexweşiya û van van karesatê di vêga vê serdemî de rî diden û ev şerê iqlîmî li mintaqê. Mintaqa xer berev fewzayekê ye diçîtin. Ji ber hindê em nabînim. Ev e mewzûya rêkeftinekê bûye navbeyna Bexda û Washington. Nebûna Amerîka li Iraqê derfetê ji bo grûpên çekdarî berfireh nake? Yanî Amerîka heta nûke jî ew mana wê jî ne gelek tiştekî gelekê mezin bû. Mastirîn qaîde qaîde Amerîkî Eyn el Esed e hemî 2500 yê tê de yê tehaluf û Amerîkî tehalufa 60 dewleta ye. Bes herî pênciyek sedek Ev e ne hinde û ev e jî wisa di rêkeftina we de hatî hindek eflanê museleh li Iraqê wisa dan îhtîmala bi xwe încaz û hikûmetê dane neve destkeftekê vê hikûmeta Şia Sudanî û her wekî ev e ew rêkeftina we kirî li heyva neha 2025 heta heyva neha 2026 dê bi dîmayî ketin lazim e hemî bêne sehebkirin bes mînî di babetê îstîşarî û û yê hindek tedrîba bes ev li vêrê mînîtin. Qenaeta min Iraq her wextekî ya amade ye ku ev rîdane wicûda Amerîka jî nerawistiya bûn wekî me amaje pê kirî gelek yanî înfîcarat gelek sewarîx xaseten navenda Iraqê û li herêmê û li gelek ciheta ev e her ya berdewam bû yanî ne hend Iraq û xaseten wekî me gotî bi dîmayekê li Qeterê rû day qaîde Amerîkayê mewcûd e jî û bes ev e tête kirin. Vica ka erê beref araste dê beref yanî şerî çît û dê ev mewzûa mezin bît an qutbê dinî dê çi bin wekî Sînê û ev erza vê dîmayekê Amerîka dê pêdaçûnekê ke di vê fewzayê rawestînî di vê Yanî wehşiyeta vê gavê tête kirin li Xezze. Yanî ev e vî rengî vî seroberî heke wisa berdewam çît en diyar e îhtîmalê teyn careka dî çawa wekî te kerem kirî mewzûyê 2011 jî seheb bû Amerîka. Careka dî 2014 zivrî ve û babet DAIŞ û grûpê terorîst û nîveka Iraqê û mîsil hemî hatine ketine destê wan de. Baş e kek Omer. Li Iraqê hemî tişt We got ku Amerîka hebû jî êrişên bi dronan hebûne. Yanî Amerîka nemînin dê ev êrişe zêdetir bibin yan dê kêmtir bin? Yanî ekîd Iraq. Qenaeta min wekî di raporta we jî de hatî vê gavê vê hewlê de ye dizanîtin û ev waqia lewma yasa 80 hate vekêşan û li îtarê tensîqî ev biryare da. Her carek îna hola parlemanî û ev vedikir bes fişarê Amerîka û hêzên navdewletî ev yasa hate vekêşan. Erê dê careka dî bi mironetekê û bi nermatiyekê hikûmeta Iraqê û vê yek ji du biryara bît. Yan dewlet yan an la dewle. Yani an vêtin çek hemî destê dewletê da bît û cêş cêşa Iraqê bît û yan jî heker Yani dewleta Iraqê dikare çekên bê mulet kontrol bike yan yê destê milîşatan da? Yani ev erkekî giran e li ser milêt hikûmetê û bi taybet ya ya ku nêzîke heyvazde de hilbijartin bêne kirin û û ya hikûmeta bêt ev e erkê ji xwe re qurstir e girantir e li gel gendeliyê û fesadê. Ev e ku Iraq vêtin berev cêşeka nîzamî biçîtin û durist heker îhtîmalê teyn dîr nîne gelek cara amajê pê tête kirin. Heker mewzû vî serûberî biçît, îhtîmala heye gelek cara ev quwatê museleh bêne îstîhdafkirin û bine armancê Amerîka û ji ber vê jî her wa bi xwe bi xwe geştine vê qenaetê, careka dî bi rengekê dî bi navekê dî quwatê Amerîka rêkefneka dî bikin. Heta nûke Amerîka ya bêdeng e, Trump ev hewla Obamay wextî de kirî li gel Daîş û filan. Ev rêkeftina li gel Iraqê heta nûke nehatiye kirin. Hikûmeta herêmê bi xwe nike heta nûke bêdeng e. Erê ka wext nîne hêşta ku bo 2026ê çikî li 2026ê biryar e li dî vê rêkeftina Bexda kirî li heyva neh li herêmê jî bêne vekêşan. Baş e. Ev e wisa rêkeftinê de hatî. Heta nûke çi amaje pê nekirîne hikûmeta herêmê jî. Ka wext hêşta zîye an jî yanî di amaje pê ket. Pirsyara xelkê ye yanî dibêjin madem ku Amerîka xwe vekêşa îhtîmal e di vê mehê de tiştek li Iraqê çêbî. Tişt çi ye dibêjin dê li Iraqê den. Kî dê lê de, çawa lê den. Tiştekî wisa tu jî zanî mane tu li Bexdayê. Bexda heman fikrê diketin ku îhtîmala lêdana Iraqê heye? Ev vekêşana yasa 80 li parlemanî hemî û ev sosyal û ragihandina gur û germ ya ku gelek amaje vê çendê tête kirin wekî me gotî îhtîmal hemî gava tu waridin çunkî em bînîn em Îsraîl ya li Qeterê didetin û qaîdeyet lê û dewleteka misteqir û aram e ne wekî Iraqê gorîn tê da çêbûyîne Nîzamek hatiye guherîn, nîzamekê dî hatiye danan, hêşta merhela hêşta tesîsê û damezrandinê daye. Hemî tişt dîr nînin. Li Iraqê mumkin e ev tişte. Lewma muhawelê dikin ev layene jî xwe biguncînin gel her qonaxekê, her merhelekê û heta nûkeyê nermiyê nîşan din. Hêviya me Em bêjîn ku Iraq hemî selamet bîtin û ev welate bête parastin û selametiya xelkî hemî hemî tiştî giring kir bîtin. Nêrîna layenên siyasî nava parlamento Iraqê çi ne di derbarê van vekişînên Amerîka weke Şîe, Sunne, Kurd? Yani her du boçon hene. Ev boçonê ser fesaîlê ser şîa ve wekî me gotî amaje pê dikin ku wekî încazek ye, destkeftek e, yanî bi wana ye, bo hilbijartina bi kar tînin. Ev metirsiya dî heye ku mewzûyek ev Amerîka seheb bibî tu quwetê tehaluf nemînin heta tiştekî remzî jî Weza têk biçîtin, weza xirab bibîtin, bête îstixlal kirin, careka dî DAIŞ ser hildete ve, fewzayek durist bibît, întixabat têk biçin, întixabat wextê xwe de neyêne kirin. Îhtîmal heye hilbijartin bêne paşxistin yan nehêne kirin? Gurûgerm in. Ev gurûgermiye ya va her du boçûna de gelek gelek tête kirin. Heyv û rojê dibên yanî gelek nîne. Dê êk ji vana ew kin. Yan vê Iraq dê durist berev muesesat û dewlet û miheniyet û cêşeka nîzamî û yan jî îhtîmal e warid e tu waqeyê me yê vê gavê de wekî me gotî. İsrail li kî ve ya têtin Hemas bi îrhabî qelem det û ya ya qesf diketin. Ca waqe'yê yanî pitir axivîtin ji axiftinê nazarî yê min an li diwanekê berpirsek bêjîtin. Wekî me gotî elamet û nîşanê tu jî hîn ku wextê tar tensîqî û lanê şiî jî bi nermatî vê gavê ew dikin û muhawele dikin navekê dî rêkeftineka dî ka Amerîka dê berev vê rêkeftinê yê yan dê yanî fişar zêdetir ê nekirin fişar dê li çi ast bin fişarê bes gorîn wekî me pirsiya carekê kirî li sefareta Amerîkî gotî ne gorîn dê çi bin Iraqê bes gorînê hilbijartina. Gelek spas berêz Omer Koçer, endamê Komîteya Asayîş û Bergiriyê li Parlamentoya Iraqê tu bûyî mêvanê Rûdawê. Bi hêviya rojeke xweş. Spas.